پیشنگاه پرتوکانیا وانه کو ده هفته برفنبار دا دست بکر روژا یکشمه بداوی دبه. پیشنگاه کجالی والیتی و شارداری باجر مازن وته ندارخستن دا 150 وشانخانه بشتار بون. حیا نه نزدیکی 100,000 کس تولی پیشنگاه پرتوکی بویه. جبو هرما سرحد گرینگیا و اوه کو سال جاره که لباجر وانه تن پیشنگاه پرتوکه پکته. حقا خواندن دا گله وانه وی علی را گلک سمجول دبه دخونه ایگی علاقه وانجی پیراهه. پارجی زیده بو لی سال جگوری پار daha زیده بو جسر خواندن جسر کتابا مجول دبه در حق قوی داجی هم دکارن بیجن وان دویالی دا تشتاکی رندکه برپرس نوبهار سلیمان چویک دیار کر کو فروتونا پرتوکین کردین evdemeke carek din zeyde bûye. Kitabı Kurdî ji ber siyaseti da problemi siyasî hene di Türkiye'de. Kitabı Kurdî piçekî firotina wan li gor sê salberê ketiye. Fakat va çend mehe piçekî hereketek çêdibe li ser Kitabı Kurdî. Di pêşengehê da wek weşanxaneya Kurdî tinê nûbihar hebû. Ji ber vê yekê nivîskar û rojnamevan Şahabettin Demîr xemgîniya xwe anî ziman. Me hes kir yayîneviyê Kurda, pirtûxaneyê Kurda, nivîskarê Kurd batana vira lê belê kes nehatiye. Nehatu civakê din herî civaka wanê gelê wanê hemû xwendekarin. Yani eleqeyekî pir mezin ava duhemîn nesê çêdibe berê pêşiya wê beledî HDP'nin çêdkirin lê pir eleqekî pir mezin hebû anha em dêna xwe dinê ew eleqe tune ye. Hat diyarkirin ku bilî weşanxaneya Nûbiharê serledanên weşanxaneyên Kurdî nepejirandine. Weşanxaneya Sitavê ya ku navenda wê li Wanê ye serledanê wê jî nehatiye pejirandin. Xwediyê weşanxaneya Sitavê Qahirbateyê diyar kir ku ne ji bo wan daxwazî hatiye ne jî serledanên wan hatiye pejirandin. Yani neko weşanxane naxwazin beşdar bibin kayûm destûr nade ku weşanxaneyên Kurdî beşdar bibin bêtir weşanxaneyên derdorên xwe alîgirên xwe beşdar dikin ev ê yekê nelwanetin el cihê din jî heman tiştî dikin bi rastî ev helwest yani ne helwesteke wisa ji rêzê ku mirov binirxîne helwesteke dijminahiye li hemberî zimanê Kurdî li hemberî edebiyata Kurdî li hemberî çanda Kurdî. Me li ser van îdaya me jî berpirsê pêşengeha Pirtûka Metin Kara Usta kirû ew jî ev îda red kirin û got ku çi astengeh hemberî weşanxaneyên Kurdî dernexistine. Biz hiçbir şekilde Kürt Yayınevi gelsin. Me çi wexit negotiye bila weşanxaneyên Kurdî yan jî yên çep tevlî pêşengeha nebin. Hend weşanxana rastewxû seredan dikin ji ber vê yekê me nikarî cihê weşanxaneyên dî bidene wan. Belê ez söz didim ku careka dî cihê here xweşik û baş amade bikim. Li vî welatî mafê her kesekê heye bi azadî pertûkan bistîne. Pêşengeha Pirtûkan roja yekşemê an ku sibê dawî dibe. Arif Aslan, Dengê Amerîka, Wan.